Bo boneya bîranîna mamostayên hêja û berz bilind Mamosta Bazad Dorsin, endamê Ofîsa Siyasî a Partiya me Partî Demokratî Kurdistan Sûriye, em hez dikin mesajekê bo xelkê xwe û miletê xwe rêkin. Bi heqîqet bi windakirin û binçavkirina va kesayetiyên berz û bilind wê kar û xebata kurdayetî di hundirê Kurdistana Sûriyê de nerawestê. Ji ber me bîr û bawerîk bi vê rêbazê heye, me bîr û bawerîk bi vê dozê heye, me bîr û bawerîk bi vê pirsê heye. Bo wê jî em dibêjine rejîmê û destekê wê nake û bi taybet pkk û şaxê xwe di hundirê Kurdistana Sûriyê de bi girtin û kuştin û revandina hevala ev karê ha nake nerawestê. Karê kurdayetiyê di hundirê Kurdistana Sûriyê de kar û xebateke dûr û dirêj e ji 57 heta roja îro nerawestaye tevî weka zor û zortengiyên ku xwe miletê me tê ve derbas bûyî. Bi wê jî em bêjin hûn çiqa bikin, em roj din li ser xwestek û daxwazê xwe, em roj din li ser rêbaza xwe, rêbaza pîroz, rêbaza bavê mezin Barzaniyê Nemir, ji ber me bîr û bawerîk di wê rêbazê de heye ku ew e ya ku mafê miletê Kurd, mafê netewî yê miletê Kurd hundirê her çend parçeyê Kurdistanê de biparêzî. Bo wê jî, bo hevalê me, bo Malbata Behzad Dorsin, em soz û peyman didin ku li ser vê kar û xebata hemê nerawestin heta em mafê miletê xwe berbiçav bibînin. Her wiha va kesayetiyê ha jî di nav xwe de bibînin û çarenivîsa wan berbiçav were standin.